Hi, I'm gonna teach you most common Kurdish words that used by Kurdish speaker. Tu çawa yî? Tu çawa yî? Ez baş im. Spas. Ez baş im, spas. Navê te çi ye? Navê te çi ye? Navê min Hêlîn e. Navê min Hêlîn e. Tu ji ku derê yî? Tu ji ku derê yî? Ez ji Tirkî me. Ez ji Kurdistanê me. Ez ji Swedenê me. Tu çend salî ye? Tu çend salî ye? Ez 22 salî me. Ez 22 salî me. Tu çi karî diki? Tu çi karî diki? Ez mamoste me. Ez xwendevan im. Ez mamoste me. Ez xwendevan im. Tu çi dikî? Tu çi dikî? Tu bi Kurdî, Tirkî, Frensî, Îngilîzî zanî. Tu bi Kurdî, Tirkî, Frensî, Îngilîzî zanî? Erê, ez bi Kurdî zanim. Erê, ez bi Kurdî zanim. Ez bi Kurdî hindik zanim. Ez bi Kurdî hindik zanim. Na, ez bi Kurdî nizanim. Na, ez bi Kurdî nizanim. Tu biçe ku derê? Tu biçe ku derê? Ez ê biçim Iraqê. Ez ê biçim Iraqê. Ez ê biçim malê otelê. Ez ê biçim malê otelê. For examples, Hevalê min biçe dibistanê. Hevalê min biçe dibistanê. Baran çawa ye? Baran çawa ye? Hevalê min ji Amerîka ye. Hevala min ji Amerîka ye. Hevalê min ji Mêrdînê ye. Hevalê min ji Mêrdînê ye. Gamze bi Rûsî xweş zane. Gamze bi Rûsî xweş zane. Bavê min karker e. Bavê min karker e. Tu min fehm dikî? Tu min fehm dikî? Belê, ez te fehm dikim. Belê, ez te fehm dikim. Na, ez te fehm nakim. Na, ez te fehm nakim. Hevala te ji ku derê ye? Hevala te ji ku derê ye? Zor spas. Zor spas.